Silav roj baş, hevano, min çend û çi amadekirine ji bo we dixwazim pêşkêş bikim. Tom Baraka xifiye cara yekê me tiştekî li dijî menfaetê dewleta Tirkiye de axive ez bi xwe şaşmam. Çawa dikare tiştekî wisa bike? Qaşû mirovê dewleta Tirkiye bû. Lê dîsa jî ez ji we re pêşkêş bikim. Wekî din Zekî Bedran de axive. Dibêje plana qirkirinê di dewrê de ye. Ka tedbîrê xwe bigirin. Ji milletê me re dibêje. Ji Rojavayê Kurdistanê re dibêje. Ji Elewî û Durziyan re dibêje. Tedbîrê xwe bigirin. Bawerî bi plan û projeyên dewleta Tirkiye neyînin. Yani wextê dibêjin bawerî pê neyînin, bawerî bi gotinê wan neyînin. Plan û projeyê wan yê qirkirinê di dewrê de ye. Ez ê vê nivîsê ji we re bixwînim. Şîroveyekî baş e. Wekî din hin nûçeyên din hene. Berê ku ez dest bi nûçeyan bikim tiştekî hat bîra min, gotina wefadarî ez pir jî hez dikim. Merov wefadar be. Hûn zanin hevano di van pêncî salên dawiyê de gelek êşên me çêbûn. Gelek însanên me fedakarî kirin. Gelek însanên me ji 30 salan zêdetir di heps û zîndanan de mane. Qismekî bedena xwe wan de kiribin hene. Em ji we re dibêjin gazî. Şehîd bûne ji xwe şehîd bûne. Ne di nava me de ne. Lê maqdûriyetekî pir ecayîb maye li pişt wan. Yek ji tiştê ku hinekî em jê gilî û gazîncan dikin wefadarî li hember van însanên fedakar. Însanê ku ket, emek dane, însanê ku emrê xwe dane di zîndanan de. Ji ber vê meselê ez ketime nava YouTubeê pir telefon ji min re tên. Hevalên me ê nivîskar telefonê min dikin, hunermend telefonê min dikin, însanê ji zîndanan derketine telefonê min dikin. Mesela mirov newêre tiştekî bipirse. Mesela hevalekî heye dibêje ez 31 salat hepsê de mame. Xwişka min 20 salat hepsê de ye, 20 salat hepsê de ye. Birayê min li filan derê şehîd bûye. Bavê min îxtiyar nizanim filan zîndanê hepsê de bû. Diya min wisa Musa bûye. Du birayê min hê jî di nava dawê dane. Van nûmuneyekî ye. Ama merov nûmuneyekî din dibîne 34 sal li hepsê de maye derketiye hatiye û tu kesekî pê re hevdîtin pêk nayîne. Tu qîmetekî nabîne. Vaya mirovan değişîne. Na em mirovên li Ewropayê hevan no ême em bixwe bixwe. Ême em tiştekî wisa ji tu kesekî hêvî nakin. Ême rewşa me, şertê me baş e. Yani em dikarin di rûnê xwe de biqijilin qet ne problem e. Ev însanên me bifikirin ku mazlûm doanê sax heye. Mêrik 30 sal yan jî canik hevala me 30 sal di hepsê de maye sax e. Yani ev lehengên sax in. Şehîdên sax in ha. Di wê çarçovê de. Mazlûm doanê sax e hatiye mirov divê hinek hurmet nîşanê wan bide. Mirov rêz nîşanê wan bide. Mirov heqaret li wan neke. Çi dibe bila bibe. Ew însanê ku 30 sal di hepsê de ma derket êdî ew dibe li gorî rêgez, li gorî prensîbên xwe yên şexsî derkevin. Bi rê veherin. Yani li gorî wan tevbigerin. Li gorî prensîbê xwe ê şexsî tevbigerin. Prensîbê wan ê şexsî pîvanekî rêxistinî ye di çavê min de. Çi dikin bila bikin. İnsanên azad in. Divê ji bo wan toleransekî bêdawî hebe. Rîca min ji milletê me, ji însanên me, ji tevgerên me, ji komeleyê me ew e kesê ku emek dane di nava vê tevgerê de em xwedî li wan derbikevin, merhebeyekî xweş bidin wan, dawet bikin. Çi îcab dike? Pirtûkê wan hebe, pirtûkê wan biweşîne. Ji wan re mal hal lazim e mal hal. Ji wan re zewaj lazim e zewaj. Çi îcab dike merov rê veke ji wan re. Veya mühîm e. Tom Baraka xifiye hevan no. Tom Barak dibêje Tirkiye ji bo tevlî bernameya F-35 bibe. Ew bernameya hilberîn û firotina balafirên şer. F-35 şertek daniye. Şer çi dibe pergala S-400 ku ji Rusya kirîbû divê wê pergalê bidawî bike. S-400 tê bîra we rezaletekî çawa bû. Dewleta Tirkiye bi tonan pere da bo Rusyayê. Kirîbû, anîbû S-400 lê tu tiştekî re nebû. Boş perê xwe da Rusyayê. Ji bo ku Rusya ji Tirkiye re rê vebike li rojheta navîn hinekî bikare bi hespê xwe rehetî bibezîne. Lê ew jî çê nebû. Rusya jî wenda kir, Tirkiye jî wenda kir.
Yani de planên Rusya û Tirkiye gelek berfireh bûn. Ji Libyayê bigire heta Bakurê Afrikayê komple, welatên Ereb, heta Filîstînê, heta Sûriyê planê wan pir berfireh bûn, negirt. Serê xwe negirt. Sefîrê Dewletê Yekbûyî Amerîkayê li Tirkiye Tom Barak anî ziman ku bi Tirkiye re li ser mijara daxwaza wê ya ji nûva tevlîbûna nava bernameya F-35 ya balafirên şer hevdîtin hene. Tom Barak li ser hesabê medya xwe ya Dijital X'ê peyamekê ji bo Tirkiye weşand got, li gorî qanûnên Amerîkayê Tirkiye ji bo ku karibe li bernameya F-35 vegere bikaribe daxilê vê bername bibe divê êdî sîstema S-400 bikar neyne û dev jê berde. Tirkiye ji xwe dev jê berde ye. Tirkiye ji xwe bikar nayne. Lê di destê Tirkiye de maye bûye bela yani. Divê şiklekî vê pergala S-400 ji destê xwe derxe. Muzanin ez 400 ez behs nekim, pergalekî henekî cuda ye. Normal li hember welatên NATOyê tê bikaranîn. Normal. Ji ber ku ji Rusya girtiye. Ji wisa navberê de maye. Hem Tirkiye bi xwe endama NATOyê ye û hem jî çek û sîlah ji Rusya girtiye. Yani ev pergalekî pir berfireh e ya parastina hewayî ye. Sefîrê bilind got tekîliyên erênî ên baş di navbera Serok Donald Trump û Tayyip Erdogan de atmosfereke nû ya hevkariyê afirandiye, ev jî bû sedem ku hevdîtinên herî berhemdar ên 10 salên dawî li ser vê mijarê bêne kirin. Em hêvî dikin ku ev hevdîtin mehên pêşiya me ji aliyê bersivên pêwîstiyên ewlekariyê yên Amerîka û Tirkiye bi pêş ve biçe bigêje encamê hêviyê xwe tîne ziman. Lê şertekî da tîne pêşiya dewleta Tirkiye divê ev S-400 bi dawî bibe. Rojnameya Times of Israelê ragihand ku İsrail ji ber ku daxwaza serweriya xwe ya leşkerî ya li herêmê biparêze li ser firotina balafirên F-35 ên pêşketî ji bo Tirkiye û welatên cîran fikarê xwe aniye ziman. Ev hevokek mühim e ez dubare bikim. İsrail ji ber ku dixwaze serweriya xwe ya leşkerî ya li herêmê biparêze û berfirehtir bike, di derheqê firotina balafirên F-35 ên pêşketî ji bo Tirkiye û welatên cîran de bikarê xwe aniye ziman. Yani hûn Tirkiye tevlî vê projeya F-35 bikin serê min dikeve belayê. Ez zirarê dibînim. İsrail li dij derdikeve. Ka em binêrin wê çawa bibe. Ev meselekî hevalno. Niha li Efrîna dagirkirî bilançoyekî hatiye parvekirin ka daw çi ye, mesele çi ye? Ev çeteyên dewleta Tirkiye, ez nebêjim çeteyên dewleta Tirkiye jî hêzên dewleta Tirkiye ne hevanda. Wextê mirov bêje hêzên dewleta Tirkiye, tê wê manê ku mirov dewleta Tirkiye ji nedî tîvetê ya mîna ku tenê sûçên çeteyan bin. Ji bo ez rast nabînim. Mirov kirinên dewleta Tirkiye li ber çavan raxe û nîşanê dunya alemê bide. Çi ne ev kirinên dewleta Tirkiye? Li gorî rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê li Efrînê dagirkirî di nava 11 mehên sala 2025 de 6 kes hatine kuştin. 306 kes hatine revandin. Zêdeyê 3000 dar hatine birîn, qada ji 5 hektarî hatiye şewitandin. Ev marîfetên dewleta Tirkiye ne li Efrînê kirine. Serêkaniyê jî meseleyekê din e. Kî eşkere dike van agahiyan? İbrahim Şêxo, carekî bûbû mîvanê me jî di vê derê de. Rêveberê rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê İbrahim Şêxo ji ajansa Anhayê re qala salekî dagirkeriye ya li Efrînê kiriye. İbrahim Şêxo dibêje îsal nêzî 306 rewşên revandin, 6 rewşên kuştinê, ji aliyê kesên nenas ve hatine pêkanîn, hatine belgekirin. Heta niha hesab ji sûcbara nehatiye xwestin. Şêxo got rojane dizî çêdibe, rewşa ewlehiyê li bajêr aniha gelekî xirab e. İnsan hevûdû dikujin direvînin. Şêxo dazanîn ku zêdetirê 3000 darên bîber, piraniya wan darên zeytûnê ne hatine birîn, nêzî 5 hektar darên merxê hatine şewitandin. Ev darên merxê çi ne? Kesek ji we zane ev çi ne? Darên merxê.
Pêncî hezar darên merxê hatine şewitandin, yek jî darên biber hene. 3000 darên biber, piraniya wan darên zeytûnê ne hatine birîn û darên biber jî yani darê hêşîn dibêjin. Ez wisa fehm dikim. Dizîna zêdetirî 25000 darên zeytûnê hatiye belgêkirin bi 10,000 dar di destê çeteyan û nivîskehên aborî yên li Efrînê de ne. İbrahîm Şêxo diyar kir ku tevê derbasbûna salekî jî di ser hilweşîna rejîma Baasê re binpêkirinin didomin, lawaziya hikûmeta veguhêziya Sûriyê li Efrînê bû sedem ku çete li gorî menfaet û berjewendiyên xwe herêmê birêve bibin, ev jî bû sedema astênkirina vegera koçberan ya li herêmê. İbrahîm Şêxo wekî din di derbarê rewşa koçberên Efrîn Serêkanî girî spî de got, li kampên koçberan yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê rewş niha pir zehmet e, dijwar e, alîkarî, xwarin, derman, sotemenî tune ye. Cîhan roja dehê kanûnê weke roja mafê mirovan pîroz dike. Em naxwazin vê rojê weke rojekê şiklî bibînin. Di vê rojê de li zehmetiyên bi milyonan welatî û koçberên ku deverê wan dagir kirîne were guhdarî kirin, derd û kulê wan were guhdarî kirin. Şêxo dibêje zêdetirî 2500 wendahî li Efrînê hene. Ji wan jin, mêr, aqubeta wan nediyar e, bang li rêxistinên navdewletî yên mafê mirovan kir, xwedî li wezîfê xwe derkevin. Bang li hikûmeta veguhêziya Şamê jî kir, ji destê we tê sivîlan biparêzin. Vegera ewle ya koçberan misoger bikin. Nakin. Niha nivîsek din heye, em dibînin ku armanc ew e hevalna Kurdên li Efrînê bi temamî bidin koçberkirin, demografiya wê derê biguherînin, li wê derê ereban bicih bikin. Planekî bi vî şiklî heye, ji ber vê xwe giran dikin. Niha em cî bidin Hakan Fîdan hevalna destûra we doh mijwara basa gotinên berredayî kir. Yek ji wan gotinên berredayî niha jalî Hakan Fîdan de jalî wî ve têkirin ka hûn çi jê fehm dikin. Ez dixwazim hûn şîrovê bikin. Ez dixwazim hûn jî fikrê xwe bibêjin. Di vê pêvajoyê de ku çavê milletan li bendiyê êdî huzûr çêbibe, şer û pevçûn çênebe, çawa mümkün e dewleta Tirkiye probleman derdixe, şertên giran datîne pêşiya hêzên Kurdan. Pêvajoyekî heye di derbarê Bakurê Kurdistanê de tu nêrî tê behsa Sûriyê dike. Ya çi eleqa Sûriyê bi Bakur heye? Mesela li Sûriyê rewş li gorî dilê dewleta Tirkiye nemeşe. Em ê li Bakur çi bikin? Wê mafê me nêdayîn. Mesela qesede û bibêje ez dev çeka bernadim. Heval, li ser min tehdît heye, tehdîta qirkirin heye. Dev çeka bernadim ya. Çi işî min pêvajoya we ketiye. Yani hûn û dewleta Tirkiye hûn li hev dikin nakin ji min re çi? Mesela. Niha Kurdê me Bakurê Kurdistanê ji rojavara bibêje ya hûn çeka dayînin ji bo dewleta Tirkiye mesela me hel bike. Yani mantık têde heye. Ya Kurdê rojava ji me re nabêjin ya çi işî me bi we ketiye? Vê derê em dibin qirkirinekê dane. Tehdît heye, gef heye li ser me. Ne tenê gef jalî dewleta Tirkiye ve. Jalî Şamê ve heye, Daeş heye. Em mecbûrin tedbîrê xwe bigirin. Dewleta Tirkiye mafê we netewî nas dike, zimanê we dide we, nade we, ji wera televîzyon, radyo ve dike, nake. û problema we ye yani. Heqê milletê me Rojavayê Kurdistanê tune wisa bêje? Heye ne? Dewleta Tirkiye dikare weke şert dayîne pêşiya Kurdên me Bakurî. Bibêje heta Kurdên Afrikayê mesela li Sudanê Kurd hene ne? Heta Kurdên Sudanê rengê wan spî nebe ez mafê wan nas nakim. Temam em rengên Kurdên Sudanê çawa spî bikin? Yani mafê me maye ser spîbûna rengê reş ê Kurdên Sudanê. Filan kes heta wisa neke em nakin. Yani eleqa min bi wan tune ya. Ez Kurdê Tirkiye me, hemolatiyê Tirkiye me, baca xwe, vergiya xwe dim dewletê,
devlet mecbure hakkı min nas bike. Mecbure zarokê min bişîne mekteba Kurdî, mecbure xizmetê bike ji min re. Devlet devleta min e. Devlet devleta Kurdê Sûriyê neke. Ya çi eleqa min Kurdê Sûriyê ketî? Yani di vê şeklê de. Yani ev nêrînekî ye. Ji bo ku devleta Tirkiye fehm bike, em behsa çi dikin? Ji aliyê din ve hevano dewameya netewî heye Kurdên Başûrê Kurdistanê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê em hemî dosya me yek e. Ew em behsa wî nakin. Ew dosya me yek e, welatê me yek e. Em dosya xwe dikarin bibin pêşiya netewî yekbûyî. Ew meselekî din e. Ama madem devleta Tirkiye dibêje eleqa we bihevtine, yani em wekî argümant çi dayînin pêşiya devleta Tirkiye ez behsê wî dikim. Me got Hakan Fidan. Niha Hakan Fidan tiştên pir cuda nabêje. Dîsa wan tiştên xwe ezberê xwe dubare dike. Bêhurmetiyekî pir ecêb li tevgera Kurd dike, li milletê Kurd dike. Me dike şûna exmeqan dîsa. Ji ber vê yekê em dibêjin gotinên berredayê yê Hakan Fidan. Ömer Çelik doh wî jî gotinên berredayî kir. Ez pir hez dikim ji vê gotina berredayî. Tam layıqê wan e. Ka hûn jî binivîsînin. Hezar cara binivîsînin. Rêveberên dewleta Tirkiye berredayî daxivin. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan ragihand ku nabe Sûriye bi federalîzmê were perçekirin. Şîrove nakim. Fidan îro li Enqereyê di konferansa piştî salekî ji nûva avakirina Sûriyê de axivî helwesta welatê xwe eşkere kir. Mero dibêje qey Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye ne Serokwezîrê Sûriyê Amerîk. Divê hêzên çekdar bikevin bin fermana hikûmetê. Hakan Fidan îdia kir ku Tirkiye amade ye ji bo jinûva avakirin, ji bo jinûva vejîna Sûriyê bikeve nava tevgerê. Xuya ye xebata Tirkiye ya sereke têkbirina Qesedê û hilweşandina Pergala Rojavayê Kurdistanê ye. Wisa dibêje. Hakan Fidan dibe lazim e YPG vê yekê zanibe ku li tu welatekî nabe ku du hêzên çekdar hebin. Ew hêzên çekdar mecbûrin bikevin bin fermana hikûmeta Sûriyê. Mesela hevan na. Hakan Fidan wextê ku vîya dibêje aynê demê de dibêje ku li Qibrîsê artêşa Tirkiye hebe, bila artêşa Yunan hebe, bila bibe du dewletên cuda li Qibrîsê. Ne? Nakokî ev e. Yani tiştek ku ji bo Tirkan dixwaze ji bo Kurdan naxwaze. Ji ber ku ez dibêje ew hêzên çekdar mecbûrin bikevin bin fermana hikûmeta Sûriyê. Mesela mîna însana nabêje ya milletên Sûriyê ne hûn di nava xwe de hikûmetekê ava bikin, hûn di nava xwe de artêşekê nû ava bikin, hûn tevlî bin, hûn çawa wekê millet biryar digirin bigirin ê me rêz û hurmeta me heye ji biryarên we re. Ne? Serweriya raya giştî pir mühim e. İşaretê demokrasî ev e. Millet çawa bixwaze wisa xwe birêve dibe. Federasyon be federasyon ya. Çi eleqa Tirkiye pê heye? Niha Sudan bibêje dixwazin bibin federatîv. Yan jî yani çi eleqa Tirkiye pê heye? Sûriye bixwaze bibe çi dibe ew? Mesela Iraqê biryar da bibe federasyon. Demek yana heye. Baş e. Ne navendiye. Baş xirab dimeşe yani. Divê Sûriye bi federalîzmê neyê perçekirin. Dibêje Hakan Fidan. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye balkişan ser Yeketiya Sûriyê got Yeketiya Sûriyê ji bo başiya Kurd, Ereb, Sünnî, Şiî, Durziyan gelekî giring e, rast e. Lêbelê ev nayê wê watê ku zexta yek ji pêkhatiyan a mezheban li ser yên din hebe. Ecêb rast dibêje eger wisa be wê bibe modeleke nûjenkirî a rejîma berê ku em li dijî wê ne. Ecêb ev jî rast e. Yani dibe zexta milletekî li serê din tune be. Te çima navê Sûriyê kir Komara Sûriyê a Ereb? Çima? Madem tu dibêjî bila serdestiya milletekî tune be. Mesela
Kurd, Arab, Sünni, Şii serdestiyan mezhebekî yan jî ya milletekî tune be. Aniha Sûriye di destê Sünniyan de ye. Erebên Sünni. Ew jî yê oldar. Mesela Erebên Sünni yên seküler hene. Mîna me em ne oldarin, em ne olperestin. Rêz û hurmeta me heye ji oldara ra meriv baweriya xwe em di xwe de vedişêrin. Yani em naçin bawerperestî nakin. Baweriya xwe em li ser xelkê ferz nakin. Di wê manê de dibêjim. Êwan ew baweriya xwe li ser xelkê ferz dikin. Yeketiya Sûriye ji bo başiya Kurd, Ereb, Sünni, Şîî û Durziyan gelekî giring e dibêje Hakan Fidan. Lê ev nayê wê maneyê ku zexta yek ji pêkhatiyan yan jî ya yek ji mezheban li ser yên din hebe. Veya heqeten gotinekî rast e. Eger wisa be wê bibe modeleke nûjenkiriya rejîma berê ku em li dijî wê ne. Yani eger rast e em jî wisa dibêjin. Hakan Fidan dibêje em ne bi federalîzmê re ne, dibêje werin em pergalekê bibînin, ne bi federalîzmê welêt perçe bikin, ne jî bi anîna yeketiyê gel biçewsînin. Yani bi yeketî jî em zextê nedin ser milletan. Hakan Fidan hin gotinê rast dibêje, lê bi xwe re dikeve nava nakokiyan hevanna. Tiştek ku ji bo Türkmenan, ji bo Tirkên Qibrîsê dixwaze, ji bo Kurdan naxwaze û divê derê de taqiye jî dike. Li Sûriye piştgiriyê dide Ereban, piştgiriyê dide Sünniyan. Alewiyên li Sûriyê weke gef dibîne dewleta Tirkiye, Durziyan jî weke gef dibîne, wana sûcbar dike, weke piştgirên Siyonîzmê sûcbar dike Durziyan. Alewiyan jî weke piştgirên Esad sûcbar dike, Kurdan jî weke piştgirên PKK sûcbar dike. Wana taktîkên dewleta Tirkiye ne. Colanî û mirovê xwe tu çima sûcbar nakî bi El-Qaîde û bi Daişê mesela? Çima sûcbar nakî? Nakî ne? Tamam. Em jî li te godar nakin, em dibêjin tu gotinê berdayî dikî. Hakan Fidan. Hevano, daxuyaniya Donald Trump heye, lê beriya wî ez dixwazim em biçin Rojhilatê Kurdistanê, li wê derê nûçeyek felaketê heye dixwazim ji we re ragihînim. Paşê em dakevin nava meselên siyasî hinek. Ev jî yek ji êşên me ne hevano. Li Urmiye Rojhilatê Kurdistanê du kolber dibin aşîtê deman, jiyana xwe ji destan. Du kolberên Kurd ji bajarê Urmiye bûn, navê wan Mesûm Ehmedî, Candar Ehmedî, li herêma Somay, Biradostê bûn qurbaniyên aşûtê. Mesûm Ehmedî û Candar Ehmedî bi zmamê hevin, xelkê gundê Kuranê ne ji Urmiye. Li gorî rêxistina mafê mirovan a henga wê, bûyerê li ser sînorê navbera Bakur Rojhilatê Kurdistanê qewmiye. Li gorî gotina çavkaniyekî agahdar, kolberekî din jî ew jî bi wan re biye. Kariya xwe rizgar bike, vegerê malê li her du hevalê wî jiyana xwe ji dest dane, dibin aşîtê de. Dibe em bizanibin hevando ev mesela kolber êşa me ye, rûreşiya me ye. Bi dehan kolber her sal ji bo îdara xwe bikin, berê xwe didin çiyayên sînorî, rastî aşûtan tên, dike ji kendalan dikevin, serma heye, gulebarana hêzên dewletan heye. Ecêb êşekî mezin e, hêjmara wan bi qasî 100,000 e. Erê. Ew mirovên ku bar didin ser pişta xwe di sînora de derbas bibin ew in. Daxuyaniya Donald Trump heye di derbarê Ewropayê de. Ez dixwazim min goh bidin şîroveya Zekî Bedran, paşê piştî vê nûçiyê ez ê ji we re pêşkêş bikim. Niha Donald Trump çi dibêje di derbarê Ewropayê de? Tiştên ecêb dibêje. Ewropayê tehdît dike. Ez bar dikim Ewropayê bi tenê dihêle. Wisa xuya ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump got welatên Ewropayê nikarin krîza koçberan çareser bikin. Parlemîna Ewropayê ber bi hilweşînê ve diçe. Gotinên giran in vana. Serokê Amerîkayê li ser siyaseta Ewropa û şerê Ukraynayê got
Rêveberên Ewropayê qelsin, lawazin, îşaret da ku ew ê alîkariyên ji bo Ukraynayê êdî qut bike, bibire. Trump, serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî wekî astengiya sereke ya li pêşî aştiyê nîşan da. Donald Trump zexta li ser Zelenskî zêdetir kir û îdia kir ku welatên Ewropayê nikarin krîza koçberan bi rêve bibin û parzemîna Ewropayê niha gav bi gav ber bi hilweşînê ve diçe, dibêje Trump. Eger bi vîya wê berdewam bike, dibe ku gelek welatên Ewropayê pênaseya xwe welatîbûnê ji dest bidin. Çi dibe yanî? Çend welatên Ewropayê ji dest çin? Yani pênasebûna xwe ya welatîbûnê ji dest didin yani hildiweşin. Tiştên ku di mijara koçberan de dikin karesatekî mezin e. Trump pesnê Macaristanê da du welatên Ewropayê ji wan derxist, cuda nîşan da. Yek Polonya, yek Macaristan. Serokê her duyan jî dişive Donald Trump. Her du jî despotin. Pesnê Macaristanê da ye, pesnê Polonyayê da ye. Xuya ye demê pêşme de vê tiştekî were serê wan. Di mijara koçberan da divê karekî gelekî baş kirine lê neteweyên din yên Ewropayê, dewletên din bi xeteriya tunebûnê re rûbirû ne. Li ser pirsa gelo Ewropa dikare alîkariya bi dawî anîna şer bike, wiha bersiv da. Yani Ewropa dikare şer bi dawî bike şerê li Ukraynayê. Dibêje ew gelekî daxifin lê kiryarê wan tune ne. Di pratîkê de sıfır in. Şer jî bi hemû tundiya xwe berdewam dike, dibêje Donald Trump. Rêveberiya Kiyevê şer dirêj dike. Ewropa çavê xwe li vê yekê digire. Lewma jî wî sinyalê xurt dan ku dibe ku Washington piştevaniya xwe ya ji bo Ukraynayê bibire. Nebire jî tam ew ê kêm bike. Trump serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî bi tundî rexne kir, heta sûjbar kir. Trump îdia kir ku Rusya li plana aştiyê ya ku Amerîkayê amade kiriye germ dinêre lê Zelenskî pêvajo xitimandiye. Zelenskî hîn plana nû nexwendiye dibe. Kaxiza ku me daye pêşiya wî nexwendiye. Lêbelê Rusya plana me ya ji bo her du aliyan jî dikare bîne cih. Jê razî ye. Trump ji Zelenskî xwest ji bo aştiyê qismekî axa xwe teslîmê Rusyayê bike. Mesela vana tiştî mühîm in. Niha jî em cih bidin şîroveya Zekî Bedran, yek ji kesayetên girîng e, ez bi xwe qîmetê didim şîroveyên wî, ku em binêrin çi gotiye û çi dibêje. Rejîma Baas, ez vê bînim bîra we hevano, nivîs dirêj e, lê qismê ku ez texmîn dikim we eleqedar dike, min hinekî kurt kiriye, ez wisa kurtiya wî nîşanê we didim. Rejîma Baas a bi rengê olî heteşe, yani heteşe resmekî olî Baas e, mîna wan e, yani firq tune. Di wê manê de dibêje. Rejîma Baas a bi rengê olî, yani heteşe û dewleta Tirkiye weke TC pênasê dike. Hemû gelên Sûriyê mecbûr dike ku di xeta xweparastina rewa de bimînin. Her du zorê li milletên Sûriyê dikin bi kirinên xwe, bi tehdîtên xwe ku ev millet xwe biparêzin. Li herêmê guhertinên girîng diqewimin. İsraîl li şûna İran Tirkiye rola hêza herî bi bandor a herêmê dilîze. Bi êrişên li dijî Hamasê, Hizbullahê û Îranê xwe nîşan dide. Behsa Tirkiye jî dike hevano. Dibêje di civîna dawiya salê ya Konsêya Ewlekariya Netewî Megekî ya Tirk de Bakur Rojhilatê Sûriyê yani Rojavayê Kurdistanê, Qesedê, YPG, Rêveberiya Xweser dîsa wekî tehdît weke gev hatibû nîşandan di civîna Megekê de. Ji statûyek ku Bakur Rojhilatê Sûriyê wê bi dest bixe wekî gev hatibû behs kirin. Ji holêrakirina hemî pêkhateyan ku ji Kurdan, ji dostê wan, bi taybetî ji Ereban pêk tên, yek ji armancên Tirkiyeyê ye. Tam ji ber vê yekê weke numûne nîşan dide, ew protokola İmraliyê, yani di kurteya hevdîtinên endamên komîsyonê yên bi İmraliyê de cih nedan nêrînên Öcalan yên di derbarê tedbîran de. Mesela Öcalan di protokolê de di hevdîtina xwe de li gorî Gulistan Kilişkoçî dibêje, tabii em nizanin.
ciyekî berfireh daye tedbîrên Rojavayê Kurdistanê. Dibe çawa tedbîr bigirin, çawa xeber nedin, çawa colanî dikare bibe dîktatör, dikare bibe mirovekî antîdemokratik. Ji ber vê yekê tedbîrê xwe bigirin. Ew jî dibêje Komîsyona li Tirkiye cih neda van tedbîran. Cih neda nêrînên Öcalan yên de derbarê tedbîran de. Wekî mînak, metirsiya xeteriya veguherîna Rêveberiya Colanî ya ji bo faşîzmeke sazûmanî. Ya din entegrasyona Qesedê, ya din divê hêzên asayîşê çawa bêne bi cih kirin. Mesela hêzên asayîşê li Rojavayê Kurdistanê wê daîmî bin. Tu car çekan bernedin. Veya hem Öcalan bi xwe gotiye û hem jî Zekî Bedran divê nivîsa xwe de numune nîşan dide. Ne tenê ji ber ku Öcalan gotiye. Rastiya li herêmê milletan mecbûr dike ku tedbîrê xwe bigirin. Yani Öcalan bibêje jî nebêje jî. Yani Öcalan bibêje avê vexwin ya qet behsa avê neke em avê venexwin. Em bêjin welew ku qet behs neke, qet behsa Rojava neke em çi bikin? Em mecbûr tedbîrê xwe digirin. Yani mesele ne ku Öcalan gotiye ya negotiye. Mesele rastiya li herêmê zorê li Kurdan dike, Kurdan mecbûr dike ku tedbîrê xwe bigirin. Rastiya li herêmê, polîtîkaya dewleta Tirkiye, siyaseta HTŞ, konjonktûra siyasî ya li herêmê Kurdan mecbûr dike tedbîrên xwe bigirin hevando. Naveroka vê nivîsê ev e. Ji ber vê yekê divê hêzên asayîşê çawa li herêmê werin bicihkirin. Ev gotina Öcalan e. Hemî yek bi yek behs kiribû. Lê komîsyonê behsa van mijaran, behsa van tedbîran nekiriye. Çima behs nekiriye? Ev jî nîşan dide ku dewleta Tirkiye jî di nava planên qirêj de ye li hember Rojavayê Kurdistanê. Divê em dizanin ku Öcalan gotibû rayedarên dewleta Tirkiye dikarin li ser van mijaran bi nûnerên Rêveberiya Xweser re hevdîtinê pêkbînin û mijarê bi wan re zelal bikin. Lê dîsa ji beşdarbûna İlham Ehmed ya li konferansa Dem Parti ya li Stenbolê nehate qebûl kirin. Mesela Öcalan ji dewletê re gotiye ev mijarê ku hûn ji min dixwazin herin hevdîtin çê bikin bi Rêveberên Rojavayê Kurdistanê re bi wan re van mijara zelal bikin. Lê digel vê yekê jî Rêveberên dewleta Tirkiye rê nedan ku İlham Ehmed biçe Stenbolê tevlî civînê bibe. Yani weke niyetekî baş dikaribûn rê bidana. Dikaribûn hevdîtin jî pêk baniya em vê meselê çawa bikin. Lê dewlet naxwaze Rêveberên Rojavayê Kurdistanê muhatap bigire. Dibêje ji bo min tenê Öcalan. Wekî din Qandîlê jî muhatap nagire. Rêveberên Ewropayê jî nagire. Ji bo dewleta Tirkiye tenê Öcalan muhatap e. Ji ber vê Öcalan jî dibêje Rêveberên Rojava re hevdîtin çê bikin. Em dikarim li ser navê wan biryar bidim yani. Em wisa jê fehm bikin. Yani Öcalan xwestibû ji bo çareserkirina pirsgirêka Bakur Rojhilatê Sûriyê divê rayedarên dewleta Tirkiye ne bi Şamê re lê bi nûnerên Rêveberiya Xweser re hevdîtinê pêkbînin. Di vê rewşê de Alewî, Durzî niha dibin gefê de ne. Hatin kuştin, hê jî tên kuştin. Di dorê de Kurd hene. Li hemû herêmên dagirkirî bi taybetî li Efrînê hemû nasnameyên cuda di sedî de Kurd dibin gef û metirsiya qirkirinê de ne. Dewleta Tirkiye di vê sala yekem ya hatina ser desthilatê ya HTŞ de dest ji polîtîkayên xwe yên dagirkerî û komkujiyê bernedaye. Bêguman wekî berê nikare van polîtîkayên xwe bi hêsanî di pratîkê de pêkbîne. Ji ber vê yekê di hemû hevdîtinên xwe yên dîplomatîk de, di peymanên xwe yên aborî û siyasî de, hilweşandina Rêveberiya Xweser, belavkirina Qesedê tînin rojevê, Hakan Fidan, Yaşar Güler, bi Şabaniyê ku hildane cem xwe, Şabanî Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê, Esad Şêbanî re ku niha hildane cem xwe, wekî dijminên Kurdan, wekî dijminê demokrasiyê li derdorê digerin. Niha ev Hakan Fidan û Yaşar Güler, Ömer Çelik jî di nava wan de, ji aliyê kecekê ve weke sê kesên ku li dijî pêvajoyê derdikevin, têne pênasêkirin. Niha çawa ku Mihemed Ûçûm dibêje tevgera Kurd dibe van însanên dijberên pêvajoyê tasfiye bike, bê tesîr bike di nava xwe de, em dibînin ku keceke jî
navan de insanê weke Hakan Fidan, Yaşar Güler, Ömer Çelik ew jî bêne bêtesîrkirin ji aliyê dewleta Tirkiye be. Ev jî li gorî pêvajoyê tev nagere. Niha hevanno dewam dike di vê sala yekem ya hatina ser desthilatê ya Rêveberiya Colanê û Hetêşê de jî metirsiya qirkirinê li ser Kurdan li ser gelên din didome. Di vê mijarê de Hetêşe ya ku şîroveya olî ya faşîst ya Baasê ye û têje yani dewleta Tirkiye hemabêje wekî xwediyê wê tev digere, dewleta Tirkiye xwediyê Colanê xwediyê Hetêşê tev digere. Hemû gelên Sûriyê mecbûr kirine di xeta xweparastina rewa de bimînin û wisa berdewam bikin. Ev hemî çi nîşanê me dide hevanno? Ji we re bêjim bi zimanekî vekirî Kurd û kurmancî rêveberên tevgera Kurd dibêjin li Rojavayê Kurdistanê bi tu awayî çek û sîleh neyê berdan, behsa wê jî neyê kirin. Kirinên dewleta Tirkiye, kirinên Hetêşê nîşanê me didin ku divê em tedbîrê xwe bigirin. Ew di nava planên qirkirinê de ne. Yani ez wisa fehm dikim. Rêveberên tevgera Kurd wisa dibêjin. Êdî em cih nedin gotinên provokatîv, gotinên manîpulatîv, gotinên cuda ên meselê berova jî dikin û maneyekî cuda li mesajên Öcalan bar dikin. Tiştekî wisa dibe em rê nedinê û cih nedinê. Min doh ji wara basa xerîbe gezerê kiribû hevanno ji bîr nekin ji kerema xwe re. Gava din di destpêka bernameyê de wextê ku min basa wefadarî kir, basa qîmetên me kir, xerîbe gezer jî hat bîra min. Garîbe gezer nivîsî ama jê re dibêjin xerîbê. Heqeten xerîbê ye. Beriya 4 salan li zindanê dibin îşkenceyê de hat qetilkirin. Lê mîna ku xwe bi xwe kuştibe hate nîşandan. Malbat li dij derket, dawe vekirin li hember rayedarên dewleta Tirkiye. Ji vê derê ez ji temamê malbatê re, xwişka wê re, dayîka wê re, ji temamê malbatê re silav û rêzê xwe dişînim. Min silavê we girtin, hûn her hebin mala we ava. Ji min re silav şandine. Ji ber ku hevanno ême mesela nava malbata Gezer malbatek pir fedekar e. Aniha di vê rewşê de di zindanê de mirovên we hene, li Sirê çî mirovên we hene. Mağduriyetekî pir ecayîb heye li derve. Çûn û hatina zindanê bi tena serê xwe îşkenceyê ye niha. Ême mesela di malbata me de jî aniha di hepsê de însan hene. Ez ji ferdên malbata me dizanim, ji xwişka xwe dizanim kurê di hepsê de ye. Ji vê derê ez dîsa silav û hezkirinê xwe, hurmetê xwe ji xwişka xwe re jî dişînim, Nazîfe. Kurê wî ye salan e di hepsê de ye. Ji mesela ew ê, ji mesela Ahmet Misaybîn, Astûrê rêveberiya xwe ser û pişra komekî xort derbasî Kobanê bûn falan bêvan. Di wan mesela da hat girtin hê jî di hepsê de ye. Em hêvî dikin were berdan bi vê pêvajoyê re. Malbat li bendê ye ka em nizanin çawa bibe. Yani ferdên malbata me di hepsê de ne. Çûn û hatina hepsê a girtîgehê ez dizanim ji qas zehmet e. Yani ji bo hevdîtina saetekî mirov du rojê xwe wenda dike. Hela îmkanê mirovan yê aborî tune be tam rezalet. Mirov şerpeze dibe heqeten. Me besa malbata Gezerê kir. Mirov xwedî li hev derkeve xweş e, xwedî li hev derkeve baş e. Gundê Xelîlî ê Kerboranê ew ji wê derê ne. Baş e hevando ez xatir ji we bixwazim. Yani ez nehatim cem we, li peyamê we nenêrê. Ez zanim hûn tiştê xweş dinivîsînin, hûn tiştê baş dinivîsînin. Ez rîca ji we dikim bibin abone. Ez zanim hûn bûne abone. Ez zanim we kanala me pêş xist. Ev sê çar mehan ecayîb pêş dikeve. Gav bi gav em pêş dikevin. Gav bi gav em digihêjin malên xelkê, di salonê xelkê de dengê me olan dide, dengê me vedibe. Lê têrê nake. Têrê nake. Em dixwazin hemî hevalên me di ser vê xetê, li ser xeta netewî weşanê xwe bi kurmancî, bi kurdî bidomînin.
Faydeya zimanê xelkê ji me re tune ye. Her tiştê ku hûn bi zimanê Tirkî dikin, xizmeta dewleta Tirkiye de ye. Çi dibêjin bibêjin. Hûn bibêjin yaşasın Kurdistan jî mana wî tune ji ber ku Kurd we nabihîzin. Ji bo Kurd û Kurdistanê hûn mecbûr in xîtabê Kurdan bikin. Hûn dilê Kurdan geş bikin. Hestê wan ê netewî tevra bikin. Hûn dawa xwe nikarin ji Tirka re bibêjin. Bi Tirkî hûn ji kî re dibêjin? Yo bi Tirkî ji me re nebêjin. Tiştê herî xweşî tu Tirkî ji me re bêjî mana wî tune ye. Mana wî tune ye. Yani ez rast nabînim. Bi vî awayî me silav û hirmetê xwe jî şand ji malbata Gezerê re, Xerîbe Gezer û em xatir ji we dixwazin. Bi hêviya rojên xweş azad, saet di 21 şevê de em li vê derê ne li gorî saeta Ewropayê dem baş.